kargaha hûn dibînin girêdayê bajarê Amedê dara bambû û dara kestaneyê li vî kargeyê şekil digire. Li Kurdistanê tenê li vî kargeyê dara bambû tê çêkirin û dara bambûyê jî ji Endonezyayê tê. Ev dar gelekî qewî ye û amûrên vî darê tên çêkirin 10 sal ango 20 sal tên şûxlandin. Ji bernameyê Karên Zor dem baş temaşevanên êja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Belê divê bername xwe de em li bajarê Amedê bi karekî gelekî cuda li pêşberî we ne. Di bernameyên xwe yên din de me cûreyên darê anî tibû ser ekranên we lê îro em bi dara bambûyê li pêşberî were. Dara bambûyê tenê li Amedê li vê herêmê tê kirin. Dara bambûyê kîjan şekla digire, şeklekî çawa derbas dibe, kîjan beşa derbas dibe kerem kin em dest pê bikin. Evet be. Eyvallah, xêratı. Bas. Naha em dest pê dikin newsa. Erê, Em ê divir de çi bikin? Tek. em vî darê He. li gora sandalyê me divê tornê de derbas bikin. Ev dest pêke newsa dest pêke Destpêk, ewle. Ewle Divê be. tornayê de gelem derbas bikin. Tamam em dest pê bikin. Ev dar ji Kurtê? Hocalê, Yê bambû? Endonezya. Tenê Endonezya newsa. Sadece Endonezya. Yani li vê derê tune. Abacı ülke heye sadece hemen çıkıyor. Endonezya. Li Tirkiye bi xwe nayê çêkirin ev Na. dar. Araba mı Türkiye'sine? Em çawa çê dikin? Ez dur bikerim. Ez dikarim bicar benim newsa. Ahaba da vedere. Belê ez dikarim ya bicar benim. Abi darê ku tu destê xwe kaptırmış bikî te heş dara xwe saniyede. Taluka wî jê ye newsa. Abi. Ez pê bigirim na dibe. Ya. Ya Dikare? tehlike. Taluke? Pir taluke ye. Yer dibe. Ev ya Ne ku şekle dest. digire newsa. Daratlar be, kuşayım be. Sıkıntıya gittin. Ama ku piçkek ya eşk bu. Dişke newsa. Melika wiye. Yani ev Kestin na. dibe Torna da derbaskına hepsi zordu be. dibe tar be newsa. Evet. Tar bu nayı mıyım? Kaz bigirim ez karım bigirim. Tamam haber. İşteki acebe. Destem rov dilerize. Demo Amca çekti. bir derbas yedim be. Tamam ev destek bu Ev medar destek karşılık ha. kire medar bastı 5 adım da ben nasıl? Aşağı fırlayı be. Yedim ben. Belen ha medar karşılık kir evdar jarat ben dara kestanej berku bambu spiteş ho. Mevi dara speaker evdar ji koca eliyeti te Amedê lê bambu teneş Endonezyayê te niha em ê ji bo ku bambu çêbikin divê cihekî ji me re ewk lazim be hinekî av û bihara avê lazim be heyet dar şil nebe natewe. Navê min Xiyaseddin Oğurgil. Ez Amedê me. Bismil. Sergevî me. Em 6 sala vê işî dimeşînin. Avêga darê me li Kurdistanê tune. Darê me ji Kocaeliyê te. Qism ki Kocaeli, qism ki Endonezya. Tê mesela darê xalin bin torno heye. Tev dar em derbas torno dikin. Tev ji bo ku bibe sevyekî. Qisek yani. Ji bo ku sandalyê ku ez derkeve. Belen ha em derbasê beşa duyemîn bûn lê li vir hûn dibînin agir pexsiye du yekî pir zêde heye ew du jî çavê mirov pir şewtîne bi rastiyê na çavê xwe çepê bi çavê xwe çepê nabînim. Kekê Xiyaseddin ev beşa duyem da em çi dikin? Pir du heye tu ji duya aciz nabî? No, Tu hîn bûyî? Ez hîn nebûm. Em çi dikin na tu bêje? em ê vêga vî darê xwe têne nava avê. Bira piçkî buhar bigire, nem bigire ji bo ku em darê xwe bikmiş. Ev bambûye newsa? Arê, Dara ku me got ji Endonezya tevê derê ev e. arê biye. Tamam em çêkin em ê derî vekin. Hinek taluka vê derê jî heye hem agir heye hem du heye. Taluket. Tune ye. Taluka Em etine çavat kir? sadece germe. Kat Tu darê ama o bixim nav avê. bixana avê. Divir de çê ye. Zû bikilmiş bibe em ê bixin nava avê. Yoksa normalde Divir de niha av heye newsa?
Yoksa normalde em nakın navavi. Em iyice vega 10 dakika bisekinin 20 dakikayı. Hatta kudarım ki vere kılavuza kum bükmüş bükün. Ev naha 20 dakika fazla 20 dakika durda bimine. Arı. Piştivi eme bitawinin. Aynı. Ki çi şekil bixwaze û nusa uçetkine sosa şekil dedine. Gora sandalye. Tibeci yuvarlak hemen gora yuvarlak çekin. Tibeci normal büküm hemen normal çekin. Çava bu kazi sipariş. Gora siparişe sandalye mi bükmüştük? Ki çava bixwaze. Arı. Em agirê xwe geç dikin ji ber ku av bikele û dara me ya bambû nerm bibe. Dema ku darm nerm nebe şekil nagire û em nikarin bitewînin. Û ev beş gelekî zehmet e. Ji binê agir dû bilind dibe û ji ber duyê jî ez nikarim çavê xwe vekim. Belê me dara xwe xistibû nav ocaxê em ê niha dara xwe derxin. Dara bambiye kam binere şekil digire an jî nagire niha em derdixin newsa dara xwe. Erê. Hêdî. Bikişin. Dişe agirê ez nikarim bikişin. Çav bikin ha. Dakiki. Eşani te Ev bide. derciye tavandın ye. Evde ciyet tamamdı ne? Çava. Tiyaviya me ha Ez bikin. verim ne keleke. Ama o peyvigire var. Avsa. Em ha bikin. Roje çan hebiş bana çetikin. Roje. Sadı çetikin. 106. Hatta da yatı da seva ber bide. Tamam. Ozan usta. Mehmet. Tel bağlar. Bir tele gireddin o. Em tele gire bide. İşi bu jevne keven olsun. Ari. Ez de sorakim. Na em bir tele gireddin ji bu ku jev benaqete. Dara meclis tawiya ye. Uj bu çiye. Tu ya ji bu çitki, tkari be bahs kejim. Ev ya jibu ku wa rast bimine. Ha, Farmar ne be. böyle. Jibu ku sandalye rast derkeve. Yani ev beş pırmı yümen olsa ev beş baş vere kırın o sandalye o masajı baş te çekirin. Tabi zaten verde şeydi be. Verde çava re bidiye sandalye sonra hader. Böyle. Yani em dikarım beşin ev beşe kulvedere em naha dikin aku mekir geleki giringe jiber ku despeke jibo sandalye an mase an içsindine ku jibo mala hoşu dikin. Burası da zorguna gelek izde bu. Em derbas hındır biben olsa. Hındır bibe. Em dest bedikin. İdi em dikarın sandalye xo masaya xo kursiye xo çiba em dikarın çekin em derbas yöndürdüm. Böyle serida me çıkır ev darın ku em jarat bejin darın kestane u darın bambu ev makine ku jarat bejin torne medhur da derbas kır. Burası ev der heneki bitaluke bu eji mehevda ku kevim naveli zedene ketim navi karej berku gotin talukawiye eğer ev dar pekiya buna dibe ku mezarar dit buna pişti ku medar xujur derbas kır em derbasi bre ocaq ki bun bu dere fırneki usa dreşe ocaq ki durda aveke jiber ku em da dar xotkin navi o durda ditawinin haya ku dar netwe şekil nagre Belenha ev dara ku me tawand bud nav bahar u ave da ev dara ku tawandiye me tawand u melderva de video ke greda be tele greda jiber ku jehevdu ve nakate na me çibikin naştkin usta Em evi dari ve bikin. Tela yeme ve bikin. vekim alikiji vekim Vek. tamam Em icabeten ustaya koy ve ustaya mecmara rast bike. em naştkin usta Evi dari rast bike ozan usta. ev dara me rastkin Fark nak. çava dikin na Her dünya aynısı. Evi dari mecmara. Bakın. çava vekim Ev ya sana be ev ya psikeki zahmetliye. Zahmet Yani olursa. ev ya dara kapski serte. Demek ku em nikarim vekin ev çi jarat ben çev taxtık ya Ya rad ben kere. Ker.
Ev ya çizgi alikarit ke kovbe benosa. Aynı. Ha. Mesela xuar ve tibi veya razdaki. Teni seviye sandalye. Bele tamam. Naha Kalıp veya kalıp. kalıp eve. Ama nakevi. Vallahi. Ya. Sek. Eviya Sen acele abi. bul çeyin abi. Eviya gerek Şeva. yedi. Bu bu keda Rusta desta. mezebeke. Evega veyne seviye ve. Tu ayara çava çetki çava yani ligor çav. Çav, dest, Disa çene bu. mezekirin. Na. Bejima. Hema. Deve bir da jore tavandan nofsa. Brastici kare ki zede geçici jara lazım e. Ve dere da jigene ki yok bu. Hene kedim jima. Hayat çevibi emu sadıkı nofsa Ayar oste. sabah emed ve kerede rast bıkın. Hemi kar bi desta tekrar ve dere nofsa oste. Kaç bu? Bu. Kadar naş ki? Demek posat ki? Dişki? Dar mı sana? Mesela ne dar he? Mesela Evet, seviye sandalye mi? Kalem kaya. Evya em naçki sandalyeye em çezikin. Nam evya? Evya kalıbı ki? Evya kalıbı. Libor kalıbı metawan. Emeviya bakın sandalye. Em evya bkin sandalye. Pa Mesela- undibinin ligor kalıbı metawan. Burası Ama- tavandına hoş geleki zore. Varsa emel burada işaretlemiş bakın. Xizdikin. Emel burada işaretlemiş bakın. Tamam. Eme icar ya tarede eme kesmiş bakın. Çava. Eme de burada. Burada. Eme icar tıraş bakın. Çava. Dara ku me tewand û hulûkir vê carê jî dibin dixin zimperayê. Demekê dirêj li ser qayişa zimperê em dara xwe dibin û tînin. Di vî beşê da toza darê zêde belav dibe. Ji ber wî ew toz nekeve qirka mirov û nava mirov divê ewlehî bêgirtin. Zımpara derva evi hem hulu dike hem temiz dike, pakış dike, spi dike. Başı te berdesti ustaz bizim. Belê ev dara ku melder va zimpere kir me anî vê derê ew jî kalıba me ye. Pîva me ye em datînin vê derê niha nekir têtekî qiyasetin. Eme vega viya bikin sandalye. Tamam em niha sandalye xwe çetkin nosa. Arı. Tamam. Eme vega Hepsiye? eme vane xwe birleştirmiş bikin. Çawa çekine mi? Eme aha bikin. Ez çi bikim na? Tabancayı berdi. Ez pê bigirim? Tibdar bigire. Tamam. Çend carî çetkil her beri bizmarlê dixê. Bu kısaklan bibe. Ji ber qewî be, ne Zimar olsa? sede davet. Tamam. Eme vega çekiçe halefniz bu ku ara Kaç lexim? nemine. Ha. Çawa. Ya ne bakı? Wisa cê bizmara Ciye bikim. bizmara bakı. İca. Li serî jî vega. bikim. Li vê derê jî bikim. Ne bakı? Bas e. Ayarı bas. Usta karekî giran e wisa zor e yani zorbûnayê heye. Zor bunayı he. Çi ye mesela zorbûnayê li gor te? Yani zorbûnayê ji ber ku mirov desta dike an jî qirêjiya wî heye. Çi ye zorbûnayê li gor te? Rejiya itine toz aviye. Toza wî heye wisa. Ayda tamaşe berdemir. Çawa çekmezê. Ama Wisa. tamam. Şey bu. Bu şey disa şey bu. Bari peçkam ne diyeyim? Peçka xorak este brindar nekin. Çend carî sê çar carî em bizmar let kil taqrîben nosa. Canım vega bakma. Ka tiliya xorakê? Pişki evraz. Biraz. Ya.
Hem gur piva melve dere bu ne melve da pivan bu. Katılya kurak esliya tedrimler nasıl? Tamam bas. Bas. Böyle. Vega biz marif alayım. Çava evye de maliki. Biz marif olsa alayım. Çava. Ez. Pişti demek şunda eji hindibim uçar alidara kuvve ve sendeli bizmardıkım. Jibo be sendeli dudar tetavandın. Emdatinin berhev u sab hemu ava bizmardıkın. نها ما بزمار خو لدار خدا وجدت مش جربانت وسته خياستين جي ما بهفدورا تشكر نها ما ده اما تشبكن اما وانا بهفدين نوسا بهفدو بدين شو عم تشكن Ama çava çebiken, ama avsa biken. Ama peşi uha biken, bu kuçakmış ki neyi rahat var. شو اما her deri bızmardık nasıl Ama tapancayı bir demek. Ama tapancayı avsa belli. tamam منها بيا ديسادين ام duali çetkin nasıl Kagaba kukadya ama öbürünü çava çebiken. çava çetkin tamam mesela kesek iş uğraş bir sandalye basine çen saldık ara serruni çen sana emreviye çen salı pişti koyam çetkin Bissa. 20 سال أوقات قوية أوقات سالمة Guvernigayı serenerçe bissa. واو سبع عجب سالمة باشا تعميرها مزيانة إسكالتها ما عمدية ما قدانت Ama vega ما bir حملو vale. قنجي كوي بزمارك İskela ko ne kadar? هيج نقد يعني وصا Na. أو شيء Ama viyaj sırt ile. ها بشتاوي Kutu نا بشتاوي ما بشتاوي جا عين تشتي سما بزمارك Bu ko am. Ama viya uha biken. إخوار شنبو بزمار جور دركت Takın. تو تنه فيالي خي خويت بيه وبزمار جبر كوه وكيه Biz marjilet ke. ها بزمار جلت كيه ناسا Mesela sandalyem olsa tamam. سندالية ما تمام موسى Olsa tamam. مدار خويا السندلي حميب هفا داني وإسكالتا سندلي دركت هولي بيشتي ويجي أم درباسي بشك دندبن
sandalye xo anî ve derê me bi zmarê xwe lê da îskeleta xwe derxist. Name çi bikin Mustafa? Em hani berdestê usta. İyice ev ê sargî bike ve motifî lê bike. Evet. û wisa wê hare derva dest berdestê boyaciya. Hêdî em bi dawî dikin ne wisa Evet. yani tê ber bi xilasbûnê va. Sargî jî xediye jî motifî lê dike dere derva. Li vê derê her karekî hostê wî heye ne wisa? Hostê Her heye. kes işi ayrı. Mesela yani evi motife, evi iskeleci, evi tornacı. Çend kes dixebitin li vê derê? Peki xiyasetî? Fazla. Fazla kes hûn dixebitin. Bi şev jî xebate yani jî? Na, Biro. bro. Biro hûn xebate. Yani fazla kes li vê derê debara xwe dike. Eri. Li vê karê. Em dest pê bikin. Çawa çek, na çawa yê Başla. karê nekî bas bikê. Zaten bir ku vakti lebe xuya dike. Ev ya sargi ev ya. Ev çi ye? Ciye ku me bizmar kiriye. Ev Ev çi ye? bizmar Maddeya jibu wî çi ye? plastik. Plastik he. Jibu ku bizmar mizmar me li derva xuya nekin. Ha, ciye ku em bizmar lê Ciye ku em bizmar dikin em ê sargi dikin. Tamam. Di beşa motifê da jî bi desta û bi naylon em gelekî cihê sandalê bi taybetî ji cihê bi zmar kirî naylon dikin. Sandalye xwe anî derva, niha em zimpara dikin. Ev sandalye ku me hundir hêdî em bi dawî dikin ji xwe. Kekî xiyasettin zimpara çiman zimpara çikin armanca wî çi ye? Hem Ji jibu bo da çi? hem jibu darê me. Temizî paqiz bibe. Jibu ku boya xawi parlak xî xweşik gerçeğe. Yani armanca zimpara ji bo binê boyax ye ne wisa ji bo boyax baş Hem bigire. dar paqiz dibe. Belê, Hem boya xweşik digire. xweşik digire. Parlamış dikesa. Em serê tenê zimpara dikin. Tebzin parası. Binê wî jî Evet. hemî derî. Hemmi deri zımpara dikin. Zımpara hem jibu ku boya cila ku hem parlamış bibe hem ciki terkandi ciki mesela ek ve wana kapatmış dike. Jiber ve zımpara evet önemli olan zaten sandalyede zımparaya. Zımpara çıka hoş bibe hakwas boya havi hoşik der diye. Piştî wî jî em sandalya ku amade bû derdixin derve û hemû aliyê wî zimpere dikin. Çêkirina zimperê giring e. Dema zimpere dixede em vê carê jî hewzekî ku tê da boyaxê ye datînin û hemû aliyê wî boyax dikin. Kare bine zaman ku kare ku îro me anî pêşberî we karê darên bambû darên kestanê rastî ew şeklên ku me çêkir mirov dikare bêje ki gelekî giran e çima ji ber ku li vê derê hemû tişt bi desta tê kirin kêda desta li pêş e û ji ber wê yekê giranbûna wî li gor karên din îdî zêdetir e mirov dikare wisa bîne ziman karkerên vê derê serê sibê heta êvarê ji bo debara xwe bikin dixebitin û karekî paqij nîne cilê mirov jî paqij namîne û her awayê wî karekî giran e. Bê name sandalye xwe danî tu bertavê ji ber ku ziwa bibe piştî ku min boyax kiribû nacê me cila bikin ev beş beşa dawî piştî me çi bikin Kada hepsinin satsı. em dişêne firotanê Evet. piştî wê diçe dikanê diçe mexazeyê ji xwe me biçin wê derêjî nam cila bikin çawa dikim pê li vir dikim Bir vur bike, wisa ski dur bike. dur çawa Hatta peşin saptı. Sandalya ku îro hemû em pêva mijûlin fê carê jî cîla dikin.
divê hemî derê sendelî bêcîla kirin. Cihê cîla nebe, spî xuya dike. Em vêga me xilas kir. Me cîlaya xwe jî kir, sendeliya me amade bû. Ev sendeliya ku şeveqê heya êvarê me pê re alaqedar bû. Vî şeklê girt. Hem bi darê bambû hem jî bi darê kestaneyê hate çêkirin. Bi rastî pirê me xewî jî çêkir û gelekî xwe jî xuya dike. Namê biçin mexazeyê ne wisa cihê firotanê. Me sendeliya xwe bi dawî kir û em dikevin rê û berê xwe didin cihê firotanê. Belê em îro hemû serê sibê heya êvarê li atölyeya bambû ku dara bambû û dara kestanê gelekî cûre tê çêkirin. Em nûr bûn me li wir xebatekî bi rastî gelekî zor meşand piştî ku li wê derê karê me qediya em hatin cihê firotanê. Li Amedê em dikarin bêjin û li hemû deverê Kurdistanê yekem cihê ku cûreyên bambûyê tê firotin û dibînin li vir sendelî heye, masê hene, pirtûkxane hene, gelek cûreyên ku îro me bi dara bambû kestaneyê çêkir li vir bûn. Bêje wî da em vî karê di bername xwe da bînin pêşberî we. Heya bernameyek din, dema xweş be.